Birêz dênûke heyne babete herê giring babetê me yê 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 giring ew jî li ser endamekê parastina giştî ye dê bi halê deyn Kak William te tiştek bo min nivîsî ku ez bêjim berê hingî çi bû ka tu şê bêje ew hûn bê zehmet ez tênegehiştim Kak William ştêkit nûsî nerdit min tênegehiştim dûbare binûse bo min binêre. Duayî baş e duayî. Hevalê te ji hevalên berêz dilûkehîne beşê duê yê bernameyê me. Ez dubare dibêjim hewa nûke lifê me li sê cihayê vekiriye. Peycê min tevda press li youtubê jî. Li sê erdayî şên bîner bin, sê cayî şên bîner bin. Youtube jî bi navê tevda press e. Youtube bi navê tevda press e û li peycê tevda press û li navê min. Spasiya we dikim nûke dihêne Heleqa duwê yan beşê êkêş çav pêketina me li gel wê endamê parastinê. Herêmê yan endamekê parastina. Silav û rêz hevalê têje hevalê birêz mêvanê me ev nûke mêvanekê zor xerîb e em şên bêjîn endamekê ajansa parastina asayîşa herêmê yan endamekê parastina Partî Demokratî Kurdistan e navê wî Rêbaz Zirar Îsmaîl Bernyaz Rêbaz Gerdî ke endamekê parastinê ye. Kak Rêbaz tu gelek xêratî ser çava ser sera. Rêz û silav bo te kak Mekî, rêz û silav bo her çar parçeyê di Kurdistanê, rêz û silav bo xelkê me yê Kurdistanê, spas bo te. Zor spas kak Rêbaz, tu sala çendê bûye partî û tu çawa çûbîye parastin, ji ber ku ev kesên bine parastin di gelek filtera re derbas bin, tu çawa digeheştiye hingê ku tu bûbîye endamekê parastina partî? Ez sala 95ê bûme pêşmerge. Belê. Leşkira êk gidev kak wecî bûm seyaqê wî bûm yanî li leşkerê sayeq bûm vê derê berê cara ewelê. Belê. 2003 wextî em birîndar bûyn wextî teyarê li me da li Mexmûrê ser mefreqa Dîbegê. Ey tu hingî gel gel wecî bûy wextê çûne Mîsil teyaret Emerîkê ew qesif kirî tu li gel wî da wî bidebî. Belê belê ser mefreqa Dîbegê. Mefreqa Dîbegê mentiqa Mexmûr. Belê. Em li wê derê bûn wextê teyarê li me da, teyarê li Emerîkî li me da. Belê. Êca wextî Emerîkiya ez birdime derve yanî ez birdime bo derve. Bo. Bo ku gelek min sax bûm yanî tipilê min jê vebû, serê min jê vebû, destê min jê vebû. Aha tu birîndar bûbûyî. 60 70 pekewte bûm yanî qelbê min gelek ewe bû. Belê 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 belê. Salekê ez li Elmanya bûm. Belê. Li li ceyekê li München ew ê eskeriya Amerîkî lê ye. Belê belê xestexaneke erê. Xestexaneka Amerîkî ye ya aydî Wezaretê Dîfaê Amerîka ye. Ez li vê derê îlac bûm. 2004ê ez zivirîme ve. Belê. Wextî ez zivirîme ve min li vê derê çend kesêkê me yê parastinê Abid û mamosta Rêber û Nezdet Halî û çend kesek me ê ku dû me nasiye berê em hemî pêk ve bûn. Belê. Piştî hengînê min Şêx Nîhad nasî û ew teklîfe çêbû ku ez bûme endamê parastinê. Tu bî endamê parastinê ez bar dikim te belgek heye ku tu endamê parastinê jî ne? Belê belê belgeye heye çawa? Aha. Belge aha taban belge li def me jî hey belge li def me jî hey belê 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 spasê te dikim. Baş e kak Rêbaz tu te çend sal li gel parastinê şûr kir û karê te çi bû li gel parastinê? Karê min em şolê me afreta dikir yanî me afret bo wan cêbecê dikir û me kamîre dadinan û bo wextê yanî bo wextê xwe bi kar tînan yanî bo wextê xwe bi kar tînan. Çawa yanî we afret cêbecê dikirin we çi dikir afret bû çi lê dikirin heva kîş afret tu şêr ta zêdetir bêjî eme. Êkî dikire hedef ê kire hedef Belê. Me kiç li ber destê me hebûn teqrîbey 40 kiç 50 kiç li ber destê me hebûn. Yani lew şuba me lê şol kir. Belê. Yani meselen êk destnîşan kir ya endam mekteb siyasiyek yan êk yan wezîrek yan her kesek ku destnîşan dikir kamîre me dadna û me teswîr dikir û diçewa bû parastinê. Aha yanî ew kiç hewa teklîf dikirin çûna def wan berpirsa karê ne şer'î derdikirin hewa taswîr dikirin hewa parastinê dibir yanî karê hewa ewe bûye. Belê belê. Hewa yanî endamê serkirdatiya partiya welê dikirin yan hizbê dî? Yê partî û yê hizbê dî yê hemiya. Aha yanî hewa ewa ew kiç û jin bin nedef baş e yanî ev kareke zorê dîre ji rewiştê mirovê kurd yanî çawa hat tişte dikir yanî ewa kiça dizanî ku yê hînê taswîr dikin. Ew kiçana hendek dizanî hendek nedizanî hendek bi pare bûn yanî hendek parastin bûn her germe şol dikirin. Aha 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 aha. Mesela 15 20 kiç hebûn hebû Rûsî bû hebû Ereb bû hebû Îranî bû hebû Tirk bû yanî enwa me hebû. Belê û ewa ew vîdyo bû kê dibire dîmayê kê para ewa dana parastinê ew tatin ne? Rêberî dibir Rêber Ehmedî dibir. Aha Rêber Ehmedî ew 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 vîdyo dibirin. Wek berpirsekê berz yê bilind ku hewa vîdyoya wî tomar kibî tu şê navê teneka xwe me bibêjî. Bibore. Wek berpirsekê balayê ku hewa vîdyoya wî tomar kir min. Hîn şê navê êk duweka me bibêjî. Mala te ew yê mamê xwe û yê pismamê xwe jî tomar dikirin. Tu çi dibêjî? Tu Xwedê. Walla. Tu çi dibêjî? Yanî ku ew derdê ku li def min e, ew tiştê ku ya min ne bi axiftin e. Yanî hemî belge li def min e. Yanî ewan ewan kesê xwe nêzik jî taswîr dikirin. Ew kesê ku bizanîba min tersî yanî min ters min tersî bû ser sê sexsa hebû. Yanî în welê dikir. Ew sê şexs kî ne? Kak Mesrûr. Kak Mesrûr ê. Û cenabê serokî û. Belê. Û bo Kak Sîdadî. Aha. Tiştekî xerîb e, tiştekî xerîb e, va gelekî xerîb e bi rastî jî. Baş e kak Rêbas yanî Ewan kiça hawa paret danê ev ê neparastin yan ewa ça danê. Me dengê te heyndî de hendek denga bo te hinêrim ku gel reklamê danê me dengê te hey me tiştê gelek yanî ne axiftin e ku axiftin bîtin. Min devê xwe girtibû bi rastî ev sê sala min çend sala ez ê li derve min devê xwe girtibû. Bes yanî wextî ew bi serê min îna cededên ke bo te ça min ewan nasî. Temam em dihêne ser ewî dê baş e kak Rêbas yanî ew cihê tevelê tomar dikirin hotêl bûn xaniyê taybet bûn çi bûn yanî ew xaniyê taybet bûn. Xaniyê taybet bûn. Ewilî hewa ew kiş nêzîkî wa mesûlat kirin û xwe nêzîkî wa dikirin û piştî hingî karê ne şer'î gel dikirin û piştî hingî ewe tomar dikirin ne? Dirist. Baş e ew mesûla pê dizanî ku heva tiştekî wisa dîfra hewe gel kiriye. Yanî digotê ku me yê ser te tecîl kirî tiştek a nedigotê. Parastinê yan. Nedigotê heta bo roja xwe yanî eve hemî zor tiştê heyne her defwan e yanî kes nezanîtin eve bû ew katê ku meselen ku kartekê wekî kartekê hişt cokerekê bi kar bînin. Baş e. Kak Rebaz kî berpirsê te bû parastinê de? Kî bû berpirsê te yeke? Yekê. Rêber Ehmed. Rêber Ehmed berpirsê te bû. Ew ê nûke wezîrê daxiliyê. Belê a. Ew ê nûke wezîrê daxiliyê berpirsê te bû. Te çend salan gel wî şûr kir kak Rêbaz? Ma teqrîben 2005 wextî ez zivirî me we wextî birîndar bûm. Me 2005 we dest pê kir heta 2011 12. O te şeş sal û heft salan gel we şûr kiriye. Û karê te bes ev beşe bû yê jina û kiça û bû mesûla ber û bi awa ben. An te karekê din jî kiriye meselen hîn beşdar bîne kuştina xelkekî de girtina Min ew tişte nedikir. Ev şolê min nebû. Min ew şole nedikir. Aha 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 aha. Yê me şubeka taybet bû. Me jî tewsiyet kir. Yanî ez ya mezin bûm. Ew ê li xwar hebûn, li xwar min jî hebûn, li xwar min jî hebûn. Yanî keş li serê min û rêberî nebû. Aha aha. Baş e. Ma boçî Necdet Halî derkir? Boçî Necdet Halî derkir? Bo. Ser min derkir. Aha, sebeb ço ser te? Tu jê me vê babetî bêjî. Ya Necdet Halî ew wekî mamê min, wekî babê min, wekî birayê min bû. Gelek yanî xoş mirov e. Yanî kesek niye wekû Necdetî. Yanî Necdet gelek tişt qebûl nedikir. Belê. Ew dengek bilav bû, dengek yê min nizanim te. Stenbolê bû yan na wextê xwe dengek gel Şêx Lahûrî. Belê. Li vî dengî meqte'eka heye ku ez basê kurê Nezdetî dikem. Belê. Û tiştêt wî hene. Belê. Ekser ekser piştî hengînê Nezdet labir. Belê. Baş e kak Rêbaz sebeb çi bû tu ji Kurdistanê reviyay û tu nuke eku dibêjin metlûbê dereca êkî li dev wan û tu nuke ji dervê Kurdistanê jî tu tu yê reviyay tu yê qeçaxî li hemî dinyayê tu bo çi ji parastinê derketî tu bo çi reviyay sebeb çi bû? Bira ew cihê nuke ez lê me oda min ya serê Odek ya parastinê ye li dev li dev min. Parast çawa yani çawa parastin bi rexte ve ya? Parastin çawa? Parastin dû min bû wextî ez li Qibrisê bûm li dû min bûn. Aha. Êkî van kiça xiyanet. Bu jî te nagirin, bu jî te naewken, bu jî te naben. Neçin min bigirin, neçin tiştekê li min bikin. Çunkî min vîdeoya hey, min sewtêt hey, min dengêt hey, min hemî tiştê li ber destê min e hey. Neşên. Aha, aha. Min de 15 kiçêt li Ewropayê heyn. Belê. Ez bas çarekekê taxîr bim li îşaretê xwe, ekser dê vîdeo, sewt û hemî tişta dê belav kin. Aha, aha. Baş e, sebeb çi bû tu ji wan cuda bûyî? Sebeb çi bû yanî? Çi li ber te kir tu endamekê wan, muxlisê wan, tu li gel wecîhî yê birîndar bî, tu pêşmergê partî bûyî, tu bo çi ji parastinê derketî, tu bo çi reviyayî? Nîhadî wel min kir. Nîhadî ji ber çi? Wextî ez zivirîme me Şêx Nîhat Kak Mesûd ew kate li gel çûbû ewekî wî hebû çûbû Emrîka li batî Kak Mesûdî ewe hatibû Şêx Nîhat hat dihat serî li birîndarekan dida ewanê ke li 2003 birîndar bûbûn. Belê. Ke birîndar bûyîn ew kata hat serî le me da. Min kiçêkim legel biraderekî xom legel bû birêm dostim bû ew kata yanî afretek bû yanî ew ji tanem nebû ew katî. Yanî 2005 min tiştek nebû yanî nêşta destpêkê ewelî bû. Belê belê. Wextî ez li gel vî rûniştim kiçekî ciwan li def min bû yanî nav hemiya hate def min. Çawanî başî tu çi dikey başî elhemdulillah. Baş nasim yekî wî hebû gel wî şol dikir. Navê wî Îskan e. Yekî bilind e yekî bejin bilind e. Ew xurfê Şêx Nîhadî û çitê Şêx Nîhadî ew amade dikir. Belê. Got reqema xwe bide Îskanî û em dê întisalê bi te vekeyn û her êkî defterek da xelkê dî ew ê ku birîndar bûn. Çar defter min ew katî. Dana te? A û seyarek jî da min her ew rojî. Belê. Min nezanî mebest çi ye. Piştî hengînê zanî min zanî mebest çi ye. Piştî hengînê teqrîbê 15 roja telefonek bo min hat. Erê. 445 5000 bû. 445 5000 ê. Ev reqema nîhadî be. Aha, 445 5000 ê. Telefonek bo min hat. Gote min tu filane kesî min gotê belê. Got êvarê tu çê bê ya Fındık Xanzad. Min gotê em bêm bez ez birîndar min ser erebanê bûm. Yani ser erebanê çûm hêşta şîş û tij laqê min dabûn hêşta şîş li destê min bû. Yani hêşta hêşta pê got mişkile niye got ew kiçe gel te hevalê te jî bîne bo xwe bîne were vê derê ro a em a bes tiştek ne got hevalê xwe jî dişê bînî got min cê bo vekiriye. Aha belê. Gotim ez neşim seyarê bajim got min seyareka nûke dê seya îmayet xwe hinêr me dû te xwe hazir ke dihêne def mala me. Mala me li Mela Umerî bû nizanim tu Mela Umerî dizanî kî derê yan ne. Min bîstiye belê belê. Mala me li Mela Umerî bû çike ser rêka min sîfî bû. Yanî bo dewamî min nêzîk bû. Belê. Gote min ez dê nûke seyareke hinêr me dû te xwe hazir ke û dê. Wala min jî seyare xwe hazir kir em sê nefer bûyîn ez bûm ew keçe bû û hevalekî min ya ew keçey bû. Navê wî Benaz bû. Benaz Usman Mihemed. Benaz Usman Mihemed. Belê. Wênê wî jî heye. Paşê em dê wênê wî jî danê. Belê. Ew jî dê axivîtin yanî îşala tu li paşî layvekê vekey ew jî dê te ser. Amadey ne, amadey ne. Amadey ne. Belê. Û piştî hengînê ez çûme Findixanzadê wextî rûniştim lewênder ew kate Zeîm Elî wezîrê pêşmerge bû. Belê. Zeîm Elî bû, ew bû, Şêx Saman bû, navê çi ye? Kerîm Şingalî bû rûniştibû li ser mêzekê bû. Belê. Wala ez jî çûm wên der û axiftinê me doqe kird û min wî destî toqet kirim çunke ew destê min ya rastê Belê. Teqlê min jê ve bû pêçav. Min wî destî toqet kir min maçî kir û çawa nî û başî wez'ê te çawa ye seyarê te çawa ye tu mihtac nî min gotê na ez benî hîç tiştek ne mihtac im û ne hîç tiştek û elhemdulillah. Belê. Got bila gel van dame nasîn yanî me yek tu dinasî bes bi ciwanî dame nasîn gotî ewe ji yek ji xoşewîstê min e û hevalê min e wekî birayê min e wekî kurê malê ye û yek ji muxalifê min ye û me gel yek û du gel wan axift û gote Zeîm Elî wezîr bû ew katî got çi divêtin her dewletekê ku divêtin yan her tiştekê ku divêtin îşê wî me jî dike. Yanî got bila ser çava ez benî. Me nan xwar, sifre bo me hat. Sifre hat û gote cemaatê wextî me nan xwar gotî zehmet nebî em dê çîne oda dî bû amade kiribû got ez dêm axivî. Wala ez û ew tenê Şêx Nîhadê. Nîhad. Aha, ê. Gote min were em çûne odekê daniştîn û bi xêr bê û ser çava çi dikey başî wez'ê te tu yê gelek yanî birîndar bî birîndarê te gelek e û gote belê birîndariyê min gelek e û ez gelek birîndar bûm û got me divêtin bo min tiştekê bikey min gotê Ser her du çavê xwe eger tiştek bête kirdin ez bo te nekem yanî. Ê waya ê. A bo te nekem. Go ew kiçê hevalê te kî ye? Min gotî wala ez beniya ve xweş ce êkê hevalê min gelek bejin birin bû. Erê. Ca nizanim yê koyî bû koyî bi navbang in yanî bi ciwanî. Belê belê. Bejin bilind bû çav kesik wekî min. Belê belê. Balê te ye min gotî a go ewê gel wî hatiye kî ye min gotî wellahî ez bêm deste xwişka wî ye ya dotmamê wî ye ya kiça dotmamê wî ye. Êca min nezanî ew katî got ezî ji got mal û mindalê min pîr bûye gotî min sîqe jî bi kes niye go eger tu gel vî bax vî gel destgîrana xwe gel keçikê bax vîtin belkî bo min îqfal ketin bi te hevala min. Aha. A min jî tiştek pê ihtiyacê wê yanî kî fikirê hîç tiştekê nake yanî nûke wek hevalekê ez û tu pêk ve bêkewe em bêjin bîn kak mekî teklîfekê bikey yanî ev tiştekî normal bû yanî min got. Xwe Nîhad jî bo va şûla gelekê pispor e ê Nîhadê merûf e va şûla. Adê yanî ev destpêkê destpêkê şûle. Belê. Gote min were min gotê baş. Wala ji gelek çi axiftim min gotê ar û mewzû ew e. Belê. Wala pêyan de got benas. Yani zor ciwan bû. Ewande ciwan bû. Yani nawiya lê nabû benas. Yani be benas ewande ciwan bû. Belê. Wala kردû her ew wextî gotî nûke bila destgîrana te gel baxvîtin bê tevî û de Em diçine derve ba xeberê bêjto min. Min jî gazî wî kird û gazî îmayê xwe kir got kiçika gaz kew ew ço def mîvana. Ez û kiçik odê bûn û min hemî tişt got. Min got ya wala kiçikî ji lexweşiya birayê Kak Mesûdî ye û ew jî Digihîte cihê bilind. Ê ew jî gotî pêm xweş e bes nabî kes bizanî û gotî xem min nebî lê nagerên hîç kes bizanî û wela min jî hat mokinî got okey em gotî okey min reqema te jî ya dayê bes ew telefon nîne got çawa telefon nîne min gotî wela telefon nîne wela telefon kir ew kate 73 ewe hebûn digotine kak Mesûd aha mobaylek 76 de bû nizanim walla. Erê. Ew katî şerî. Telefonê bûyna. Ser telefon kir got reqemekê bo bînin û sîmkartekê bo îna ov bû. Yani çi taxift taxift ov bû. Aha. Û ew katî ew telefon yani ez bêm heft wereqe heşt wereqe bûn ew katî ew ew nokê. Wala saetek nebû reqem hat, telefon jî hat û got bidê min dayê û piştî hengînê întîfaqa xwe dest pê kir. Aha destpêka evî tiştê me yekem ku ewî paldan biçime parastinê û ew tiştane destpa êkê nîhat bû. Nîhat bû. Yanî ji vê haletê te nûke behs kirî. Li wê rê destpêka te hate kirin ku tu çiye di nav parastinê de bi rêka Nîhadî. Aferîn, rehmet li dayik û babit. Nîhad way li min kir. Ewe yek afret bû, têdegey ke teklîfî lê kirdim. Yewaş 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 pênc şeş mangî pê çû leger kiçekey rêk kerdibû birdibûyû. Kiçekey legerê xewtibû le kiçîniyê xistibû. Têdegey? Bes parey dabû yanî parekî baş jî dabû xanî lo kirîbû ew katî vîzey şingilî lo wergirtû. Aha. Çeke royişt. Gotî Eva çend serê xelkê îna ye. Eva nika çend kiç wile kîne li Kurdistanê. Di bibîne çend çend kiç û jinê Kurd li bal bêqîmet in. Ê kerem ke kak rê bas tu xweşê dawî kerem ke. Ez bê sansor taxivim natirsim. Ê bax be bax be em jî bê sansorîn em em bax be. Çil min ken çil min diken bila li min bikin. Eve çend sal e min devê xwe girtiye. Belê. Çend sal min devê xwe girtiye min tiştek negot min got li ber xatirê kak Mesûdî qeydî nake. Belê. Belam. Kak rê bas enê kurt dibij be te. Me xwe tu bi mecbûrî neîna bira tu yê bi keyfa dilê xwe hatî bi me taxivî mayne. Ma çi gotiye ma te ez bi zorî nayê min. Sibeyî berçe ne wek sibeyî bejin wela îcbar kiribû nizanim çi kiribû yanî tu yê keyfa dilê xwe hatî tu yê taxivî. Bira çawa? Her bijît. Tamam. Erê min natirsim. Bila spêdê eger destê wan bê bila min parçe parçe ke. Bizanin dê bi çi serê wan înin. Ew dizan çi li def min e. Bila herekekê bike Xuda şahid ez tiştê di wisa belav dikem ku heyata Xuda nedîtibin. Her bijît, her bijît, her bijît. Û minetê wan jî bi qonderê min. Bo me jî virêke bila tişt def me jî hebineke sibeyê tiştek te kir em jî dê belav vekin. Ser her du çava. Her bijît, her bijît. Ê berdewam be. Eyca destpêka vî şolî hem wisa bû. Teqrîben îsa çar manga û ce êk dî û êk dî û êk dî û êca dinard hinard me daîra kî ciwan e û kî ciwan niye bi kurtî ez jî li Nîhad bi te dikir an parastinê jî bi te dikir piştî hingî? Sê beşî Nîhad bû. Oho ê ê ê. Zeîm Elî bû. Zeîm Elî jî. A Zeîm Elî jî gel bû ê ê ê ê. Elî jî û Sadiq jî. Sadiq. Kî Sadiq? Sadiq sekreterê Kerîmî. Aha, ê, erê. Sadiq Kerîmî. Belê, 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 belê. Yanî ewan jî bi min kir. Ewan jî ewan jî bi min kir û piştî hengînê da bo te gelek dirêj nebîtin ez bêm Belê, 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 belê. Piştî hengînê parastinê bi hendek tişt yanî meşkûk bibû ku ez gelek nîhadî gelek tişta dikem. Rojekê gazî min kir. Got em zanin etu afireta dibê bo mamê me bes debê tu bêje me te tiştek kiriye yan na? Min gotê ne tiştek nekiriye û min tiştek jî bo nebiriye. Min gotê ew ê hing dibêjin xelet in. Min gote Şêx min gotê wisa dibêjin. Erê. Got ema ha dest xweş got wisa bêje got ez jî dê li bin ve dê tertîb bikim te şol pê nebin. Belê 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 belê. Piştî hengînê piştî hengînê evan kiça zexit kir li Ewropa çend kiçek li Ewropa zexit li Nîhadî dikir. Bû. Hey welêt kirin û çend saleka wextî ciwan bûn salekê li dev dinivîstin hemî swar dibûn û heta ciwan bûn. Berdan tabetin ihmal kirin yanî. Ha vîze bo wergirtin û dinarde derve piştî hengînê telefon li ser qepat kirin telefona wan hel nedigirt. Belê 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 belê. Rojekê. Ew kişt Ewropa amade ne bihên gel me biavin. Em em ewsa roj kî te bîrîne ser televîzyonê bên biavin. Amade ne heft nefer in ya amade ne gel te bêne ser live û gel min jî û baxivin. Ew gele baş. Belge jî bidî. Ew gele baş. Ew gele baş. Ew gele baş. Livekê veke, livekê veke em amade hemî bêjîn û bila xelkê Kurdistanê bizanîtin ev xerîkê ne Kurdayetî ne. Belê. Têdgehê hemû şolê mîtê Tirkî jî dikin. Ew tiştê taban ew hîç tiştek li Kurdistanê nebê mîtê çêdibîtin, nebê Îsraîlê çêdibîtin. Aha. Çawa mîtê yanî mît bêjtê yanî çi bikin yanî bo nimûne? Hemû tişt derstê mîtî ye. Partî niye, parastin niye, mît e. Mît îstîxbarat. Belê, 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 belê. Hakan Fidan e. Hakan Fidan mesûlê partî ye. Hakan Fidan e. Baş e kak kak Rêbaz te heta tu ji Kurdistanê derketî her te li gel nîhadî şû dikir an te li gel yê parastinê yê tiştê dijî dikirin? Ca bila bême ser vî mewzuî. Nîha te min got keç li Ewropayê zextê dikin, gotî li vê derê tu jî keşif bûy. Erê. Got ewa te kotayî hatiye. Têdigehî? Wajibê te. Ew got debî tu herî, jina xwe bibe û here. Jina min. Kî sal bû? 2009, 2010. Aha, ê. Gote min jina xwe dibî bibe, jina xwe bibe û herî. Min gotê ez benî jina min midîr e, midîr metara, jina min midîrê metarê bû. Kîj metarê? Metara Hevlêrê? Hevlêrê. Jina te midîra metara Hevlêrê bû. Ê belê jina min xerîc kulê ye, raîd e. Kîj salê midîra metarê bû? Sala 2008 no. Aha, temam, temam. Ew Redwan, Rezwan hebû, Rezwanek hebû, nizam tu dinasî an na Rezwan. Rezwan hebû, ew jî Soranî bû, li wê derê bû. Belê. Min gotê exir çawa biçim jinê xwe çawa bibim gotî jina te dikeme nav twanesazî de nav talebê twanesazî dihinêr me derve çar sale bila biçite derve îcaze bi ratib ve çar sal îcaze wergirt û hinarde derve bo Fransayê. Tu jî li gel çûyî, gel jina xwe, jina te tenê çû. Ezû jinê Baş e tiştekê dî. Yanî meqûl e bane nîhadî çi dewr di parastinê de nîne ku ev şûle kiribin. Yanî nîhad ne di parastinê de ye. Ba te çawa gel kîşkê parastinê şû dikir? Eve yê parastinê bi rexekê bû, yê nîhadî bi rexekê bû. Aha yanî te li du ca şû dikir. Cihek bû nîhadî meselê jina û kiça û te layê dî jî bo parastinê şû dikir. Belê belê. Eve ferq bû, ewe jî ferq bû. Aha. Parastinê ne ku te te rast e heddê te nîne tu li gel nîhadî va şûla bikey bez li gel me şû bikey. Gote min, gote min. Aha. Gote min, gote min dê te kujîn. Xwe haqil ke. Got got bo nebe, min gotê ez bo nabim. Got tu dira dike, got meha gayê lê. Çunke nîhade xeteka almanî jî heye. Yanî ku Skype û WhatsApp û Viber tişta li ser evî vediketin, li ser xetê almanî vediketin li ber cemaetê dixwe. Belê, belê, belê. Gote min, min gotê Şêx har û mewzû ew ye. Belê, belê. Got here. Zeîm Helî jî got here, Kerîm Şingayê jî got here. Got here. Û Nezhetî, Nezhetî çi kir? Det gote te we neke li gel Nîhadî va şûla neke, tu dibêjî Nezhet wekî bavê min e, wekî birayê min e, te ger 800 halî dikir. Pa det gote te va şûla neke. Eger Nezhet neba ez hat bûme kuştin ew katî. Ew lê negera. Eger na de plan bo min danabû ku min bikujin. Eyn te bikujin da ev tiştê te kirîn bo Nîhadî bêne veşartin û ew tiştê te kirî bo parastinê bêne veşartin. Min bo Zeîm Elî jî min bo Zeîm Elî jî kiribû, min bo Serbaz Hewramî jî kiribû, min bo hemiya kiribû bo wanê dî. Bo Serbazî, bo Zeîmî, bo Kerîmî, bo Sadiqî. Aha, aha. Wele te ev kiça hemî ji kî ve dinasî? Kak Rêbaz te ev hemî jin û kiça ji kî ve dinasî? Yani te te çek hebû tu çûyê te çawa te dinasî? Yani kîj kiça can yan jineka can dairekê va devera zer ê çûnê. Kiçê ku te bas kir ew ê pişt bû ladeyî, ew ê te got ew ê kuşt, ew ê xwe kuşt. Belê. Ew ê xwîşka pêwîst nake navê wî bînin. Belê, belê, nava nake, belê. Aa, erê, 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 erê. Ew ê dirêj, ew ê dirêj. Ew ê dirêj, belê. Xwîşka wî jî. Erê. Ew jî rast bû. Ew min got li te bû, nizanim te li kî derê zanîbû, ew rast bû. Walla. Erê wallahî 100% rast bû. Ewa ewa heresê Mesûdî ev ê dirêj û ev temam tamam. Nê me di bernamekê xwe de got rast bêjî me di bernamekê xwe de got bi wan jî xerîb û mişkî ve înan ev melûmat e. Te nûke bîra me îna be. Belê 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 belê. Yanî ew rast bû. Tu wê dirist bû. Ew tiştê min gotiye dirist bû. Xwe li ser vî kesî bû. Belê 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 belê. Tu xwe li ser vî kesî bûyî. Belê erê wala. Belê. Baş e kak Rêbaz tu Nûke jiyana te di xeterê de, di metirsiyê de. Eva çend sal e tu di vê jiyana qeçax de dijî? Ji 2012 were ne? Ne, mişkîlê min zanî keynê çêbû. Erê. Mişkîla min ez hinarime Ewropa. Hîç mişkîlê min nebû çunke min hendek tişt belge bo hafîza xwe min her girtibû. Aha, te tu bi xêzan ve birê kirî, gote te herin maaşê hewa de deyne hewa, te hindek tişt xwe helgirtin. Taban eger min helnegirtiba, nûke li me ji bo ez hatibûme kuştin. Aha, aha. Min delîl û vîdyo û sewt û hemî tişt helgir. Belê, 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 belê. Na, da min kujin. Û piştî hengînê min hîç tiştek baz nekir. Hîç, hîç tiştek min bas nedikir û gote min bo min kiçit Ewropayê bêdeng e. Got tu ewan xer dikeve. Wextê tu hatiye Ewropa te peywendî bi wan kiça hebû, ne? Lê belê ew hemî hatine defmê. Aha. Li dewr û berê. Xêzana te va tişta dihesiya ku tu yê baş wila jî dike yan nedizanî, te bi dizî vedikirin? Xêzana min nedizanî. Bes yanî xêzana min dît ku ez gel min bû, ez çûme dev nêçîrî, çunke hîç kesek li dev nêçîrî bi deman çawa neşêt biçît. Yanî çend kesekê taybet nebî bi debançê ve neçît biçite dev nêçîrî. Em diçûyne jor Belê belê. Yani em çûne her Resim hene ger nêçîrî tu nuke nîşan me bidê. Resmek tiştek te heye ger kî te hene. Xwe tu çê bû me hende resma nîşan me bidê. Eve Doktor Nûrî ye. Aha. Ew tu li gel Doktor Nûrî. Eve Doktor Nûrî ye. Eve Dilşad e. Kî kî deqekê Dilşad Barzanî. Nûênerê hikûmeta herêmê. Ha tel tel kî li gel wî helandiye gel Dilşadî. Almanya. Eve ez im Kak Mesûd e û Doktor Berhem e û Kak Nêçîr e em hemî pêk vebûn. Kak Rêbaz ew rismê te li gel Dilşadî girtî te kî lê girt bi ew rism gel ka ew risma nîşan bide Dilşad Barzanî te li gel girtbû? Eve li wextî Danyar Mitran mir li Feransayê. Aha, aha. Baş e Dilşadî jî wekî birayê xwe Nîhadî ew tişt ji te re qasîne meseleyê jina û kiça ji te re qasîne em jî. Awa xwastin bes min nekir. Walla yanî ew jî xwastin. Taban min nekir. Aha. Nûnerê hikûmeta me li Elmanya. Ê. Te te li gel gel Nîhadî hene risim? Heye heye rismêt hey bes li nav telefona min dê bo te hene. Te rismêt gel hemiya hey. Rismêt te gel hemiya hey. Ka tu şê hewiya xwe cara ku diya parastinê bîne ser şaşê hewiya xwe. Aha, Ajansî Parastinî Asayîşî Herêmê Kurdistan temam nabe. Te em dê pozihî dayne ser şaşê. Baş e kak Rêbaz. Kak Rêbaz. Tu wextê li Kurdistanê em dê gelek dirêj axivîn. Wextê tu li Kurdistanê te ev kare dikir. Tu wek mirovekê Kurd te ew şiûr nebû ku ev karê tu dike yê xelet e yê neyê dirist e? A tu yê mecbûr bûyî? Mecbûr bûm, mecbûr. Bîdayetê min gote te bîdayetê çawa hatime tê de? Bîdayetê wekî hevalekî xwe da nasand. Piştî hengînê yê weş yê weş yê yê zîrek e, yê yê çend sal e ew vî şolî diketin li Îranê û ew vî şolî diket. Belê. Bo wî asan e, tê digehîn? Belê, belê, belê. Êca, êca dest bi wî şolî kirin. Êca da bo te bêjim mişkîle çawa çêbû. Wextê hatime Ewropa kiça zext lê dikir. Digo me îhmal kiriye, parê nade te me 18 19 kiç bûn. Tê digehîn? Ewan jî tehdîd dikird û ewan jî ewe dikird û ewî jî car car pare dihinard û car car pare nedihinard û helwa sir Min jî bo wî yanî ew kiçane zebit kir ku neaxivin. Heta 2017 2018 min peywendî gel Kak Lahûrî dirûst bû. Ew kate. Belê ev çi ne wî babetê. Heta 2017 hejdê peywendiyê te li gel wan baş bûn. Ew çar sal bû tu li Ewropa te bîlansek ragirtbû navbeyna wan kiç û jinê Qurbanî û gel wan û ca pare danê û ca pare nedanê. Xaleka dî kesek heye gote Ehmed Giyadîn ew çi peywendî wî hebûn gel gel Nîhadî? Ehmed Giyadîn yekê qelew bû piçek ew jî gelek gelê wî dihat û çû. Peywendiyê wî çi bûn gel Nîhadî? Ew jî eynin ew jî bo şol kir ew jî li Badînan ew. Ew çi şol dikirin? Ew li Badîna afiret bo peyda dikir. Aha. Ew beşê Badîna. Ya beşê Badîna. Baş e Kak Rêbaz, te gotî peywendiya te sala 2017 yan 18 li gel we xerab bû, ne? Çawa bû jî xerab bû? 2017 hejdê wextî min yanî jina min divîst biştewe, jina min nedizanî mesele çi ye. Jina min min çend xanî hebûn li Tirkiyeyê, teqrîbey bin pênc şeş xanî hebûn li Tirkiyeyê. Belê. 2018 17 me biryar da ku em pîçek biçînewe Tirkiyê. Çend sal bû em neçûbûnewe Tirkiyê. Belê. Em li Almanyayê bûn, li Monster bûn, şareke Belê, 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 belê. Rexê Dortmundê. Yani em nû Dortmund çend 40 deqek jêk dûrîn. Tu şehreza ez Monster bû. Zanim, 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 zanim. Ez Monsterê bûm. Du kurê min, kurek û keçê min li vê derê bûn. Yani du kurek û keçê min Almanya li dayik bûn. Wextî me me peywendiyek gel Şêx Lahûrî ew peywendiyê çêbû. Bû te kir, bû. Tu partî û tu gel parastinê û tu nihêniyê tu wa dizanî û tu tu gelek şûnê dikirî. Yanî çawa te peywendî bû ji te peywendî pê kir? Ew peywendiye êkî dirûst kir. Aha. Êkî dirûst kir ku peywendî çêbîtin hendek tişt bû bîdayetî ne ne tiştekî wisa bû. Yanî tiştekî besît bû bîdayetê. Piştî hengînê ku em dawet kirin bo Silêmaniyê. Piştî hengînê em çûne wê der Çawa pêşa çiya Silêmaniyê ez vê têne geştim. Tu li gel parastinê tu hindek şûnê mezin te yekî. Tu çawa wê ji ber jê tu çûyî, bû jî tu çûyî. Min got jina min gelek wet kir yanî bêzar bûbû li Ewropayê. Aha, baş e ew fetra hîn wê hewa qet seferê di Kurdistanê nekirin ew 4-5 salê tîn wê. Yek car xêzana me Bo na sefer. Lê nedigeranda Nihat digot nehêve Kurdistanê. Walla. Walla. Yani ne têne tu bêya Kurdistanê jî. Evet. Evet. Sebeb? Sebeb ji ber van tişta. Aha. Çünkü Kurdistanê çi bi me kiribû. Baş e kak Rêbaz tiştekê dî ya ez zanim endamek parastinê bi wan nîne ji Kurdistanê derkevin. Yani çawa tu derketî? Yani Nihadî tedaxil kir çi mesele bû yani? Fermî ji Nihad bû. Aha, aha. Çi ku ez zanim nabî ew derkevin. Na na em ne çûne Îranê jî. Îran jî bo me memnû bû. Îran jî. Tir a. Îran bo me memnû bû. Belê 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 belê. Ê baş e tu hatiye Kurdistanê. 2018 bû tu hatî? 2018 ez hatime Kurdistanê. Belê. Şêx Lahûrî em mêwan kirdîn em çûne Silêmaniyê. Bi rastî Û Nîhat nezanî ku tu yê hatî? Na kes nezanî. Kes nezanî belê belê. Em hatîne Silêmaniyê. Em hatîne Silêmaniyê Şêx Lahûr me dît û yani gelek îhtiramê me girt. Yani îhtirameka ku bo me dana yani bo reîs cumhûrekê jî danena bi rastî. Belê. Yani îstiqbala me kird û gelek rêk û pêk û gelek yani wekû yani çan meselen çar reîsek dê îstiqbal ah wisa îstiqbala min kird û em çûyne wên der û hendek tişt hebû têgehî em gelê ku dû rêk neketî. Belê. Em gelê dû li ser hendek tişta û piştî hengînê piştî hengînê ê ca nizanim parastinê tedaxul kiribû dizanîbû parastinê bi wasiteyê kesekê ez li kaftiryayekê bûm li Silêmanî digotinê Lalezad. Aha. Otêl Lalezad û kaftirya Lalezad li Silêmaniyê. Belê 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 belê. Li vê derê Renc Sengawî heye Renc Sengawî. Belê. Renc Sengawî ew forma parastinê ya heye yanî ew parastin e. Têdigehî? Renc Sengawî parastin e tu dibêjî. Belê belê ez ez hemiyat nasim. Hemiyat nasim. Te çi belge heye ku Renc parastin e? Formê wî hemî li def min e. Aha. Paşî taxtî te live vekir ez gelek tişta nîşan te dem û gelek sewta jî nîşan te dem. Dibe tu wa tişta bi me virêke de em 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 ew keyn da bixîne ber ê ê ê ê. Belê. Wextê ren wextê ren sengawî ez dîtim. Êk hebû digotinê Acî Sîrwan. Sîrwan Bezzaz meşhûr e. Belê. Gel Şêx Tahirî şol diketin. Min gotê Acî. Min gotê jiyana min têk çû. Got bo çi? Min gotê bo çi Renc Sengawî li vê derê ye? Got êre kaftirya ye û her xelk tê te vê derê. Min gotê Renc Sengawî nûke li vî kaftirya biste derê dê bêje te rêberî. Got çawa? Min gotê ha ev e ez ew e tu min gotê ev e parastin e. Qis axiftina min jî derçû. Ekser xeberê parastinê dabû. Aha. Û lê min şikeftin dest pê kir. Parastinê tedaxul kirdibû bi wast çunke birayê xêzanê min êk cêgirî midîrê asayîşê ye. Kîrê? Li kelekê, li xebat. Aha. Êk milazim e. Êk mufawaz e, êk jî midîrê şubê ye. Tawan mecbûr in her tiştekê ku parastin bêjî tawan yani nûke tu müdîrê asayişê bî her tiştekê bêjine tu mecbûrî bikey. Tu nakî? Belê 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 belê. Ewan rêkek dirûst kirdibû ku beyna min û Şêx Lahûrî têk bidin. Belê. Rêkek vekir. Belê. Gel hema min axiftibû bi dizî ve. Nûke taze bû min aşkera bûye dengê min û dengê ew tişte bû min aşkera bûbû. Têdigehî? Wextî em li Silêmanî heyvekê mam. Lahûrî taqîbî min, Şêx Lahûrî taqîbî min dikir. Tabiî ev tiştekî normal e yanî taqîb kirin tiştekî normal bû yanî taqîb dikir û wextî dihatime xwarê li mal li Tirkiyê bûn li Enqerê xaniya min li Enqerê bû. Hatime xwarê vê derê gote min min gote jina xwe min gotê tiştek normal niye ez çima xwarê seyare hazir e. Min gotê tu tiştekî dikey bes tu nabêjî min. Têdigehî? Seyara çi hazir be bo tu natê xwarê? Seyara çi bûye hazir? Yanî ku ez hatime xwarê. Erê. Yanî çend nefer û seyare hazir taqîbî min dikir. Çûme banqê li dû min hatin, çûme derve li dû min hatin. Piştî tu Silêmaniyê vegeroya Tirkî te hest pê kir ku tu yê muraqibî. 1,100,000 muraqib bû. Aha, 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 ê. Çunke Rençengayê xeberê parastinê dabû Belê. û parastinê ji hemû rêkekî bekar dênî. Bi xwe dizanî fen û finyan yan zor e. Belê, belê, belê. Peywendî ji gel mîtê baş e, yanî û tu jî çûye Tirkî. Mala min li Tirkiyê bû, xaniya min li Tirkiyê bû. Pêştir me li gel mîtê şol kiribû. Te li gel mîtê şol kiriye? Berê me li gel mîtê şol dikir. Aha. Ewan yanî ku ewan emir dikir. Kurdistan destê mîtê de ye. Yanî tu te divêtin te nevêtin qismê Erbîlê. Yanî qismê hikûmetê bêjîn bi rexê yanî Zer. zerdî ve. Te bivêtin te nevêtin xuh neşên heq de boçî nûke gel Bexdayê rêk nakewin. Belê, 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 belê. Türk Ewan neftê bidin, ewan divêtin hemî tiştekê bikin. Bes MİT lê nagere, par yanî Türk lê nagere, Türkiye lê nagere. Çünke Türkiye divêtin her du ka zeîf ketin, zeîf ketin û xetê xwe ya pêştir ya Osmanî veketin. Belê, belê, belê. Pêveketî çi? Nûke Erbîl bes bi navê partî ya may. Belê, belê, belê. Têdigihîn? Ew ca ku taqîb dikire min jî got te xêzana xwe eyb e tu min tu ez firoştî me. Got na ez te nem firotiye nizanim çi mişkile çêbû li beyn me. Min jî Ey te rojek hest kir, te hest kir ku xêzana te tesîra birayê te wê ya destê xwe ji te dîr dixîn. Te ew îhsase hebûye, ne te ew şuûre hebûye. Divîstin ku li Lahûrî nêzîk keneve ku tiştekê wextî ew xêzanim min şikim kird û ew ştane min tebleka cigarê serê wî da serê wî şikest aha li vê derê. Aha. Ewe serê wî şikest feqîre ca piştî hengînê ew jî tûre bû serê wî hemî teqî bû peywendî bi Şêx Lahûrî we kiribû. Ev e piyavê Mesrûr ye. Ev e denga tescîl diketin, ev e vîdeoya tescîl diketin, ev e piyavê Mesrûr ye. Mesrûr Ardî xweştenêzîk biketin ku her wextî kongrê bû, kongra yekêtî bû. Belê. Tiştekî li te bikin û îca jin in. Têdigehî jin bi xwe dizanî bêeql in. Peşîman. Nabê dem bê jin bêeql. Ê jin aqil zalam jî bêeqlê tên û jin jî bêeqlê tên. Ê bêje. Gotibû Şêx Lawrî. Şêx Lawrî jî bilîtek bo birî bû ew katî Silêmanî Tirkiye qeteh kiribû. Xetê Silêmanî qeteh kiribû. Ha wextê referandomê bû. Belê. Kak kak ê Rêbaz em ev muşkîla te aîlî eynî tu wisa hest dikey ku xêzana te tesîra birayê xwe dijî te rast ya planekey nû ke xêzana te li kî ve ye. Em em bila gelek ser vî babetî neçin. Xêzana te li kî ve ye. Ez nizanim. Xêzana min ya qurbanî ye. Te zarok hene? Te zarok hene? Sê zarokê te heye. Zarokê min pênc heyv bû wextê çû. Yanî xêzana te û zarokê te tu nizanî kî ye. Ev çend sal e te hawjerî ne? Sê sal e li hejdê ve. Sala 2018 were te xêzana xwe zarokê te xwe şika te bê tu li kî ve ne eve kê li kî rê ne tu çi dibêjî? Yanî ew netîca zextê û tehdîda ne werî xwe nêzîkî te biket. Peywendiyek te biket an tu dibêjî tu veşartî ne li erdekî yan zîndanekê ve ne birê tu wê çi dibêjin tasewura te çi ye li kî ve ne? Yanî 100% ew nazanîtin parastin bi quwet bi hemû quwet şevan naxewin bi rwat hebî hemû parastin şevê xewî lê nakewî yekek yan xewiyan lê nakewî bi rahetî her saetekî wan em zindî me ewan demirin. Çunke ez û tu nûke dizanîn gelê ku dû me çi kiriye. Nûke ez dibê me kak mekî min vîdeoyê te ya rûtiya hey tu dibêjî dirawa dikey te niye waye? Çunke tiştê te niye. Ew zanin min çi ya hey. Min bo hinardiye ve ku min çi li ber destê min e. Ay hey ew tiştê te hey te hindekê bi wa hinartî te nîşa wadayê keva binê te hên destê min da. Ew tiştê te hên belgê te hên te hindek bo parastinê virêkirî ne ku te ew tiştane heye lay tu ke îzbat bê lay ewan bitirsin. Tab'an. Bes Nîhad ya fennan e lê negeraye cenabî kak Mesûd bo mewzû'ey bizanî. Yanî birayê wî Sîhad bo wî. Bi rêka vê layfê dê Mesûd jî zanî. Bi rêka vê layfê dê Mesûd jî hemî tiştî zanî. Ê. Yanî tu dibêjî Mesûd nizanî vî tiştî. Ebet aga lê niye. Ebet aga lê niye. Kak Rêbaz te çi peyamek heye bo xêzana te? Tu dixwazî bizifirî te ve, tu dixwazî vegerî te ve tu zarokê xwe bibînî. Ez hemî tiştê ku bi serê min tê bes ber xatirê xêzana xwe min kir. Şêx Lahûr wekî birayê min bû. Belê. Yanî hemî li min bûn. Parastinê rixeteka vekirî çend kesekê Bahdînî. Hemî te kirine dijmin. Hemî bi wastê Se'dî Pîreyê, Se'dî Pîreye parastin e. Em wê sebaretê an bes yanî parastin hemî te kirine dijmin. Pisyara min vêre heye. Ew e. Tu dixwazî zarokê xwe bibînî, xêzana xwe bibînî, te çi nameyek heye di vê xireka vê layfê de bigehîniya wan ku bêjê bi zibirine ve an te nebê. Wellahî, wellahî min hemî tişt li ber xatirê jina xwe ya kirdî. Li ber xatirê zarokê xwe yê min a kirî. Gelek xerîbiya wan. Şevê heta spêdê ez digirîm. Min tobeya nesuha kirî. Bo xwe zivirî me wen wêjê dixwe dikem, rojê dixwe digirim. Bi rastî ez xelet bûm. Bi rastî ku ew şolê me kir xelet bûm. Xwişka min bû qurbanî. Xwişka min bû qurbanî. Xwişka min xwe Xwişka min bû qurbanî xwe sultan. Xwişka te xwe sotiye ji ber çê? Ber bi ailê xwe vî tiştî nabêjim. Tê digihî? Tamam. Ew jî hêdegey birayê min êca min dawa Yani tu yê peşîmanî ev kara hemî te kirî û tu dibêjî tirêka vî bernameyê me de daxwazê ji xêzana xwe û zarokê xwe dikey ku vegerine ve. Eger xêzana te û zarokê te vegerine defte û tu jiyaneka normal bijî, ew tiştê li defte heyî li ser parastinê tu yê amadeyî bi sojî nehêle li dev xwe yan çawa ye? Yan ew zemaneke bo te here herin? Ew zeman e. Bes ez tiştekê nakim çunke Tu bala xwe nakî. Berê jî li dev min bû. Berê jî li dev min bû. Yani eke bi zimrî te defte zarokê te û xêzana te tu sozê dayî ku ew tiştê li defte tu ne bala vekî. Na na hîç ebed. Min ew tişte li ber aîla xwe ye. Min ber xatira xêzana xwe sê sal in min a xwe bi rûatkey kak mekî bi rûatkey parê min li ber telkê ye telefona min ha kirîbû îca li Qibrisê ez dame girtin. Ez îca da ewê bû te bêjim li Qibrisê dame girtin. Belê. Bi mîta tirkî. Belê. Mîta tirkî gote min debî tu harîkariya me bikey me plana kuştina Şêx Lahûriye danay. Mîta tirkî. Belê, min gotê ez tedaxulê nakim, got em zanîn tu hevalê wê nêzîkî, min gotê nexêr. Têdigehî min gotê ez tiştekê nizanim, got ev seyare kê ye, çawa dê çîtin, çawa dê hêtîtin, çawa dê çîtin, min gotê ez tiştekê nizanim. Yanî tirkî, mîta tirkî plana kuştina Şêx Lahorî danabû. 1,000,000% ya li cêbecêkirinê de ye. 1,000,000%. Çunke Tirkiye dizanîtin xeta PKK bê Lahorî çênabîtin. Ewî digote min, mîta Tirkî digote min, digot em zanin kengînê erzaq bo wî li Tirkiye. Yani li Sûriye çawa birîndarê yê PKK dêhîn te Silêmaniyê dê tîmar ketin li Silêmaniyê dê beteve bi rêka Amerîkiya. Aha yani ev e parastin ev zanyara dayna mîtê. Tu dibêjî. Nizanim, nizanim. Bes Hoca te mîtê çawa peywendî li gel mîtê hebû li Tirkî? Te çawa hebû? Mîtê wextî ez çûme dev mîtê min got wan, min got ar û mewzû ev ê, got em dê hemî şolê te dirist kein. Ew tiştê li defteye bidê me, em zanî tiştê li defteye hey. Aha. Tiştê li defteye hey bidê me û li ser Lahorê jî kamil melûmatê bidê me kî şol ket û ça wellahî we bîllah we tillahî ewan de jî min melûmat neda mîtî. Dest xweş. Û te te ew tiştê li ser partî hey te nedane mîtê ew vîdyo. Na min neda mîtê jî. Ê baş, baş. Kak Rêbaz, em dê careke dî hê gel te avîn, em dê gel gelek carên dî. Bes ev, ev, belê. Wextî li Qibrisê bi wasteyê mîtê û bi wasteyê partî yanî meşkê Şêx Lahûrî û birayê wî têk daye li bin ve. Yanî çend endamekê mîtê Tirkî ya ya li Qibrisê peywendî li gel Lahûrî dirust kirdiye elesas bo Lahûrî şol dikin. Lahûr nizanîtin evane mîta tirkî ne. Li def wan ez girtibûm, demançe li ser serê min danabû. Digote min em dengê te tenzîl dikeyn, tu dibêjiye me, tu dibêjiye me Lahûr ev tiştane diket û ev diket û ev diket û ev diket û dengê min tenzîl kiribû. Belê. Û piştî hengînê bilîtek bo min birîbû tranzê. Bilîtek bo min birî tranzêt Qatar, Qatar Bexda. Ez dîport kirim. Aha. İqama min ya Tirkî betal kir. Aha. Ez dîport kirim, pasportê daf min li matara Tirkî got siwar be bo Qibris, Qibris bo Bexda. Ez çûme çûme nav Qatar yan Qibris? Na na li Qibrisê bo İstanbul, İstanbul bo Qatar. Nav her matarekî kagmekî tu jî dizanî beşek heye ya muxaberat, beşê parastin li hemî dinyayê beşeke nav matariyayê. Ez çûme dev muxaberata Libnanî, ê muxaberata hefû muxaberata ya Qeterê. Spêdê bû gehîştime Qeterê yanî saet 5 û tiştek bû. 14 saet tranzêtê min ya Qeter Bexda bû. Ew çaverê min bû li Bexda. Wala li Qeterê ez çûme defwan min har û mewzûh bû gotin. Tefasîl. Aha, te ji polîsê Qeterî. A min gote polîsê Qeterî, min gotê ez vê derê naçim, ez dawayê lacî siyasî dikim. Gote me wextê korone ye, wellahî me tu qebûl kirî, bes nûke em îmêlekî bo Tirkiyeyê rê dikeyn û bi heyata xwe em te nadeyne ew Bexdayê. Belê, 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 belê. Midîrê muxaberatê Qeterî hate li def min, spêde bû. Midîrê hemî muxaberatê Qeterê hate def min, endek pare jî da min, gel min rûnişt got ya nûke întisala bi min li Iraqê nûke întisal bo wî hatibûn. Belê. Rêkê biznismanê Qeterî. Belê, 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 belê. Çend neferek jî gel min dabûn, teyarê Kurd bûn. Gel min hinan. Li sicnê em pêk ve dîport bibûn. Kak Mekî ew kabraya reîsê muxaberatê Qeterê ez heta dimirim qonderê wî maç dikim. Peywendî bi UN'ê vekir. Peywendî bi UN'ê vekir. Gel UN'a Libnan got here Libnanê. Ez birim hîna me Libnanê bilîtek bo min birî li batî Bexdayê bo Libnanê ez hinak me Libnanê ez memnûnî wan im da yanî nûke min hewiya sora heye hewiya ya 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 sor min hemî tişt gote UN'ê. Kî li dû min e kî li dû min niye kî kî bi temayê min bû kujîtin nûke jî dibêjime te. Her kesekî tiştek li min hat Ev e partî ye, ev e parastin e, ev e malê Barzanî ye, ev e nîhad e. Nîhad e. Belê, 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 belê. Yanî ev ku nîhad bi serê min înaye, min ew hemî tişta bo kir çend sal e bêdeng bûm, min hemî tişt gotî. Ew in lê nagerin jina min bi zivrî te, bi wasteyê şêxa, şêxê di konuşta çê dikin, ew ê konuşta yanî. Kak kak Rêbaz em dê li vêre bi dîmayî kînîn ber ku eva me du heleqe li gede tescîl kirin. Heleqa siyê dê cara xwe dê tescîl keyn. Ez spasiya te dikem tu kem dê bêhemberdanekê keyn. Axîr axîr peyama min dawa li xêzana xwe dikem. Reqema min a ya dênivîsî tin li jêr ve. Dawa li xêzana xwe dikem. Îk peywendî bi min ve bikin. Gelek xerîbiya wan dikem, gelek bîra wan dikem. Yanî birwa bike kak mekî şev û roj dê girîm ha ha. Serê me hemî spî bûye, qe pirçê me hemî çû. Yanî kak mekî bi rastî me. Dengê xwe digel dengê te xêzana wî lanê kêm zarokê te peywendiyê te bikin gel te bavin te bibînin yanî heqê te ye wek bavek tu wan zaroka bibînî yanî em me nebêt em ser jiyana xwe ya we bavin bes. Wek bav û zarok mafê te ye. Ev li hemî dinyayê heye. Tu heqê heye tu wa zaroka bibînî. Belê, belê sipasê te dikim. Kak Bekî dawe li te dikem tu dawe li xelkê Ewropa bike yê dibên li Almanyayê. Belê. Almanya. Ez dawayê li te dikem. Dawayê li te dikem tu tu tiştekî bi birayê xwe bikê ku belkî em li rêka te bi rêka bernameyê te ku xêzana min bûm zivirî te. Baş ya li ser bilêt me em dikin wext bî soz bî dê jimara wî jî belav bikin û jimara me jî heye ya tev da prês û ya peycêt me eger xêzana wî peywendêkê me bike soz bît em wî lînkî di navbeyna hewa de çêkin û hîvdarîn ev kêşa hewa hel bibîtin. Ew tirsîtin kak Bekî bila tu jî bêje yanî bila netirsîtin bi xwedê şahide kes neşê tiştekî biketin. Çünke tiştê gelek mezin li de. Boçî ez nûke bi bê tirs nûke li def wanim lêk odê me. Oda tenîştê min, oda serê, odê xwarê ew. Bes ez li wan natirsim. Çunke ya li ber destê min e. Ca ez axîr peyamê dê bo Nîhadê hinêrim û dê bo Kak Mesûdê hinêrim. Eger mişkîla min hel kir hel kir. Hel nekir we'dê şerefê bid. Yanî nêzikî 600. Fuat tiştan vêre. Belê? Eger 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 tiştê te cê be cê nekin ewa vîdeo bi derpe sus ez vêre bela vekim hemiyê ka wa çi heye. Vîdeo wextî siksê dikin wextî çawa hemû tiştê heye. Em dê bernameke dî tecrîd eger te ser meselê kuştinê, tehdayê, hîla, diziya, dikûnî harî gelek pare xelkê dixwarî, gelek destê xelkê dixwarî, gelek. Tiştê hemû def min e, min hemî evan. Bernameke dî da gelek tecrîd ken tomar keyin nûke em dê vêre dîmayî kîn ev ev tiştê me tomar kîn ev bûne du heleqe. Dê bêhnvedanekê keyin û paş. Silav, silav û rêz, silav û rêz, silav û rêz. Her bijîtîn, her bijîtîn. Birayê têja birayê berêz. Me got me sê cihaya vekirî. Peycê min tevda, peycê tevda gel tevda press li YouTubeê. Her sê jiha me lê da û me dizanî dê hêrişê kene me. Me ew bername li gel wî tomar kiribû, me tomar kiribû û me du bernameyê dî jî tomar kirîn, du saetê dî jî me yê tomar kirîn gel wî û dê nûke bi hewa, dê nûke bi hewa sê vîdeoyê dî yê kurt tê deyn. Ber ku evî kesî nêzîkî 60 deng û vîdeo, 60 deng û vîdeo yê danane dest min. Ez hingî belav dikim ew bêj de min. Ew hingî ez hingî belav dikim ew bêj de min. Ber ku ev emanet in dest min. Qet xemê nexwin. Layfê me li peycê min qifil kir, hicûm kire ser, qifil kir lê tev dewa berdewam bû, peycê tev dewa berdewam bû û li YouTubeê jî berdewam bû. Piştî layfî lê hemiyê download keyin lê carek xwe dî keve Ew neşêne me, ew neşêne me. Em di berdewamîn. Hevalê pêja, hevalê berêz. Hîn hemî bi qêr hatin. Şêr kin. Şêr kin ma û şêr kin. Sê vîdeoyê di Kurd de nûke bi halê tên. Sê vîdeoyê di Kurd. Teb'an bo zanîna hewa wek bigotî ez dê rojê dahatî de vîdeoyê 10 deqeyî yê di Kurd li ser gendelî û talan û kuştin û teror ya Mala Barzan dê bi erebî tokem bû Bexdaya bû Bexdaya dilwêrê jî dilwêrê jî rûyê reşê Mesûd Barzanî nîşa xelkê de û dê nîşa xelkê de ka miletê Kurd çend yê bin zulmê ve bin hikûmraniya Mesûd Barzanî ve. Hevalê teva Berêz Edî biraderî hewa hemiya dîtin ew tawanê parastinê kirîn ew bêexlaqê parastinê kirîn eve derket ne parastin derket cihê leşfiroşa eve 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 parastin derket cihê mirovkuja yanî berê xwe de nede beş Wêşta du saetê diyê tey du saetê dî dê di bernameyê dadî de belav bikin em dê nûke bi hewa vîdeo êkê din kak Rejderê delal tu kak William ev şeve hewa hewa devrê xwe îna bê zehmet û me wê lê bide spas bo kak Berevanî spas bo bo hevpeyvînê spas bo hemî biradera harîkarê me yekê bi şeve belav veke ev vîdeoyekê belav veke. دەتوانم لێرە بخۆشم دەخۆم ڕادەبینم دەزانم دەیبەمەوە بۆیە دەڵێم گرێ گرێوی مەکە دەیگۆڕێنی شێخ. بەخوا. وەڵا بخۆم دەخۆم ڕادەبینم. ئێستا وا ئەڵێی دووریت. هەر وا بیریت. عەمەل ئەساسە عەمەل. ئێستا قسەیە بۆ خۆت وا ئەڵێی بەڵام بە شەرتە بە عەمەلەوە. Eger çima em nidûrin zehmet ne. Eger bimbînî dizanî. Hevalê te ji hevalê berêz ev e kurê Mela Mistefayê bû, birayê Mesûd Barzanî bû, mamê serokê hikûmetê bû û heta dîbayîkê. Yanî bere xwe de ne exlaq û rewiştê wan gel gel kiç û jinên Kurda bere xwe de çend bêhurmetiyeka mezin dikin. Eva hurmet nebû namîsa Kurda heye, nebû jinê Kurda heye. Axa Kurdistanê heye. Eva hurmet bo mirovê Kurdî ne, eva hurmet bo kesê dî ne. Eva hurmetê li çi kesekî nakin. Vêca ez vêre dibêjim bi hewa. Ez vêre dibêjim bi hewa. Me yê gotî, me yê gotî dê riyê wê dirist nîşanî xelkê deyn. Dê bêjine xelkê ku hîn kî ne ku hîn çi ne. Bere xwedê eva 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 nîhad e bere xwedê. Vêca eva qehra bi çî ne berpirsê komelatî ye. Yanî eger du kes lêk kevin êk jinekî birevît an êk şûlekî biket eva çi hel ket. Ev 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 vê Ev ya berpirsê komelatî ka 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 yê yanî nizanim nizanim rastî hûn nizanê çi bêj te re. Kak William vîdeo di wê lê bide. Lê bide lê bide lê bide. Alo. Alo. Alo merhaba çonî başî? Keta xwî. Ehwalet çone başî? Kê cenabê segî segbaz, rêbazî segbaz, soy. Belê min. Bê şeref, dest û raweste. Cêb de. Alo. Sahî qurrê seg. Cêb de min. Tehbe bi xwe tu de heye Kurdistanê. Cêb de min, zor ciwan cêb de min ba qise bikê Cêb de min. Alo. Alo. Alo merhaba çonî başî? Keta xwî. Ehwalet çone başî? Kê cenabê segî segbaz, rêbazî segbaz, soy. Belê min. Bê şeref, dest û raweste. Cêb de. Alo. Sahî qurrê seg. Cêb de min. Tehbe bi xwe tu de heye Kurdistanê. Cêb de min, zor ciwan cêb de min ba qise bikê Cêb de min. Hevalê têz û hevalê birêz dema Mesîn Helgir û Mela xebera dane me di Facebook de û rismê Mela Mistefayê dane pişt xwe xebera dibêjine me ne adî ne ji ber ku ew hemî perwerda qutabxana Mela Mistefayê ne. Eve jî kurê Mela Mistefayê bû hewa dît hewa dît çawa xebera dibêjit. Eve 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 hemiyê perwerdê di kolana ne. Perwerdê di kolana bi rastî bere xwe de xeber vêjiya wî. Yanî çi bêjim yanî min got hewa jî nêzîkî 60 deng û vîdeo 60 Geştine destê min de. Dê li gel kak Rêbazî bi hemahengî êk êke belave keyn. Min du saetê diyê li gel kak Rêbazî tomar kî miqabile. Teban ez tomar dikim, ez nakeme live, ez tînim lê didem. Ji ber ku hicûm kire ser me. Ewa dît peycê min de hicûmeka mezin kire ser. Xet rawestand û ew kir. Lê me îhtiyatê xwe yê wergirtî. Em li tev damê vedikeyn, em li YouTubeê wê vedikeyn, me bi xetê diyê teyn, me hûn dê berdewam bîn. Hê rişê ser ber peycê min filterê ser filter. Yanî filter na ser gelek şerekê mezin gel me dikin. Bes pa em narawestîn, em teslîm nabîn, em berxwedanê keyn. Em dê berxwedanê keyn. Hevalê têja, hevalê berêz birayê min, ga xwe bide ne Rêber Ehmedî. Rêber Ehmed ke kesê Di parastinê de nûkeyê bûye wezîrê daxiliyê Rêber Ehmed. Ga xwe biderê. Kere bikin. بژمێرن کە گۆکەتاندا ئەوان لە ئەوەی لە سەرکردایەتی گۆدەتن هاردەکەی لەوێ تەسلیم دەکەن و ئەنگۆش کوڕەکەیان لە جێگەڕی بدەنەوە. دەی باشە ئەوجا با ئەمن دوای لۆت دەنێرم ئەو شتەی باشە. ئەتوو وەزعت کوا؟ باشە الحمدللە زۆر باشە زۆر مەمنون. وەزعتان کو دەڕوا؟ زۆر باش دەڕوا. ئەو برادەرە ئەو برادەرە نامەی ناردیە بە چەند کەسەکی دەڵێ ئەو شتانەم بدێ ئەمنەوە دەکەم مال و منداڵەکەت بێتەوە کنت. باسی چی هەر شتێک نیە. ئەو شتانی کە لە کنە منە. نەکێ. کو دەکەم؟ نەکێ نە من ماڵ و منداڵت نە تو بە خۆشت فەرمووتان ئەوە دەکەم. ئێ منیش ئەوە دەرێم کو. ئەو دەیهەوێ ئەمن شتەکانی بدەم نامەکان لۆ بنێرم کەس دەرێ؟ نەوەڵا من پێویست ناکاتن لەو چۆن ئەتۆ. قسەی تۆ قسەی تۆ هەموو شتە. نا وەڵا جەخۆ ئەمن ئەمن ئەگەر ئەوها نەبا ئێستا ئەزمان بوو ئەوها نەدەکردم ئەوە نۆیەمین مانگە. دەزانم. بەس ئەتوو لۆ شتێکی لۆ من. Helbet eva dengê Rêber Ehmedî bû ke wezîrê daxiliye hereşa lê diket. Dibê heger tu va denga va tişta me ya montaj kirî navê min tîrî me ya montaj kirî. Dibê eger tu va denga va tişta bi def mekî em ne bes dê te ji nav beyn mal û mindar ji te nav de beyn. Bere xwedê eva uslûbê wezîrekî ye ke dibêne wezîrê daxiliyê. Rêber Ehmed pa ka yasa, pa ka qanûn, pa ka mehkeme. Bere xwedê hereşê te wat elenî, hereşê te wat elenî. Hevalê têje, hevalê berêz hindî berpirsekê partiyê mezinê heyî. Deng û tiştê te têre destê me de. Ewan hatin Facebooka bidizî ez û çend Hevalê biraderê xwe avêt bi xwe aftî me nav mala xwe de ne me hereşe li kê kiriye, ne me bi divê kesê kujîn, ne me xeber û xwe jina kesê vekiriye, ne me bertîlek wegirtiye, ne me xiyaneta niştimanî kiriye. Wel wesa hizir dikir em dê pêş keyn. Wellahî ew tiştê me di wan jûra de gotiye, bijî lî ew ê di montaj kirîn. Em şermê ji tiştekî nakin ji ber ku me xiyaneta niştimanî nekiriye, me dizî nekirîne, me gendelî nekiriye, me em neçûyne, em neçûyne destê xwe bidêne destê dijminî. Em grûpek bûn, me bi xwe axiftî, di nav xwe de ve çend sal em hevalê têkîn. Hîn hemî di malê xwe de îhtîmal e behsê mirovê xwe yê nêzîk dikin, bes ew nîne ku êk bê dengê hewa tecrîd ket û bi mirovê te bibet. Vêca ew şiva ve bi rêka sîxur û mîxirê wan pîs û gilêşê wan dê dê tesîr neket. Em destpêka xwe, destpêka şoreja xwe me ye gotî ser armanca me ye ser. Em dê li serê we deyn. Dê li serê we deyn. Heyne dîn em ê li serê we deyn ha. Serê muhîm e ser. Me dengê tişê ji va meztir jê teyn. Vîdyoyê ji va meztir jê bi me hatîn. Dê jin hên, kiç hên axivin gel me di vî layê de ka çawa kurêt Mela Mistefay û neviyêt wî çûyne def û çilê kiriye. Kiç û jina dê me ser ser vê layfê. Xwe bigirin, xwe bigirin. Dê rûyê hewayê pîs eşkera keyn. Gendelîn, talançîn, xaînîn. Hîn xaîn in. Hewa ne bes miletê me birsî kir. Hewa ne bes axa Kurdistanê firût. Hewa ne bes destê xwe kire destê dijminî de. Hewa her tişt di vî welatî de xirab kir. Hewa her tişt di vî welatî de xirab kir. Hewa keramet bû mirovê Kurd nehêla. Hewa pêl hemî pîrûziyan a. Pêl hemî pîrûziyan a. Em dibêjin hewa rawistiyan nîne. Ya ji destê hewa tên beraber me bikin. Hîn nekin hîn ji pêlava kurê hejarekê Behdînan yê Kurdistanê kêmtir bin. Ya ji hewa tê hîn nekin hîn ji pêlava kurê hejarekê Kurdistanê kêmtir bin. Em jî dê şerê xwe bikin. Em jî dê bi xebatê berdewam bikin. Rawistiyan nîne. Dê we'd bît, soz bît, ev kompanyê tewa hîn. Ev dizêt hîn gumirka dikin. Ketib ketib vîdyo tomar dikim û dê bi erebî tomar kem. Ê hewaya reş divê dost û dijminên me bizanin. Dost û dijminên me divê riyê hewa reş bizanin. Vêca ne bi erebî, bi zimanê diyê cîhanê jî dê şekeyn. Dê bi zimanê cîhanê jî şekeyn. Dê hewa riswa keyn, dê hewa şehmizar keyn, dê hewa diyar keyn ka hîn kî ne. Ka hîn çi pîs mirov in, ka hîn çi xaîn in, ka hîn çi çend çapal in. Hevalê hêja, hevalê berêz. Baweriya hewa bêt eva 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 ji du saeta jî derbas bû. Ber ku peycê min de nemaye, ez ê peycê tev de da. Ez hêvîdar im biçine di YouTubeê de, YouTubea me bi navê tev de pirêse. Like bikin, caresê lê bidin, bibine heval, peycê tev de da, peycê min de, peycê min ê filter kiriye ha li Kurdistanê. Yanî geleka bi zehmet şid min bibîne. Ez tiştî belav dikim kêm kes bibînin. Accountê şexsî min nîne. Accountê min ê şexsî qifile her kesekê tiştekî bi navê min veke nê min. Ew peyc min ê ew min live tê de vekirî. Bes ew ê min e. Min tiştekî dî nîne hevalê tê ja. Ez supasê hewa dikim, dest xweşiyên hewa dikim, çavê hewa êk êk baçî dikim. Supas bo ew ê şêr kirîn, supas bo ew ê belav vekirîn. Ev dê rabîn vê vîdyoyê vê layfê xirê download keyn dê carek xwedî peyce bida belav vekeyn dê parçe parçe keyn dê li dinya alemê belav vekeyn. Du saetê dijî me gel Rêbazî kak Rêbazê tomar kirîn 60 wek min gotî deng û vîdyo bimatîn dê hemya êxîne ber destê hewe da heqîqeta vê binemala çepel û xayîn û xwefiroş û kurdkuj bizanin. Silav bo zîndanê siyasiyê siyasî Silav bo zîndanê siyasî li zîndana asayişa giştî li Hevlêrê. Dubare daxwaza ji malbatê te wa kem. Tenê sê kesa muhamiyê te yên. Em êdî muhamî nînin. Herin muhamiya bo ben. Muhamiyê çine asayişê rêkê nadene ku îmza ken. Muhamiyê çine asayişê rêkê nadene ku îmza ken. Celawa me daxwaza ji hewa dikem. Xema we bixwin û em hemî bi ruh û giyan gel we dayne. Dubare silav û rêz li dîmayîka bernameyê xwe dê bêjim berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin dê bi serkevîn û şeva hewa xweş. Şeva hewa xweş.